Navê min Ewas e. Layê Bekom e. Ev berê li Zinarokê yo. Salê min 72 942 doğumliyim. Salê min 72 yê. Heta nika em yaşamiştûn ji Xwedê re şukir. Vê saetê re rûya îro re şukir em bi vî halê yaşamiştûn. Weta zemanê me de em gênc bûn, tişkî me tune û heywan tune û aş tune û bajar tune û dorî durist. Em li vira bi deva bi deva bi kera ve em diçûn Binya Sorekê em diçûn aşa, em dihatin me arvan dibir dêra em dihatin. Xwarin tune me bixwara, xwarina me pîvaz bû, toraq bû. Tiştek tune û me heywan xwedî dikir, me giya diçinî, me pê heywanê xwe xwedî dikir. Sal heta salê em bi vî re ûraşmiştûn. Em diçûn Sorekê bi deva ve, bi hespa ve, bi kera ve em diçûn Sorekê dihatin. Ava me tune me diçû 15 kîlometre av hildigirt, me li heywana dikir, me li Bi halê xiraba danî digihand xwe. Em heta ji Swêrekê ve digeriyan dihatin me çar kîlo hişnayî deh kîlo hişnaya xwe me danî heta digihand mal gi dihelisî me gi davêt me tahmik jê nedidî. Salê min bû 25 ez çûm evê çûm eskeriyê. Ez ji eskeriyê hatim bavê min miriyê çûyî heqiyê dê û bavê min herdî çûne heqiyê ez sêwî mam. Min û birê xwe pev çînî birê min yek xeyî diçû Edenê. Ez û birê xwe birê xwe nê çûk em li vira man. Me viya lîwa li ji xwe re mal heywan xwedî kir, şivanî kir, gavanî kir, me cot kir, me rêjberî kir. Me ji xelkê re bindestlixî kir. Em heta yan riya îro. A riya îro jî zariyê xwe na me zewicandin, zariyê me ji me cihê bûne, em terka me kirin, em kal û pîr me hundir da mane. Me cotêk dikir, me bi ga ve cot dikir, me bi hespa ve cot dikir, me bi deva dikişandin danî bênderê. Me bi qelmê û bi gave ji hor dikir, hûr dikir. Me ka ka çê dikir. A xwarina me em vî re reşmiş heta giyan rûya îro, heta giyan vê derecê. Ê îro ji Xwedê re şukir ava me vay çêbûyê, riya me jî normal çêbûyê, mektewa me çêbûyê, camiya me çêbûyê. Maşal me ji vira û şûnda Xwedê hîna rind bike. Xwedê ummeta Muhammed Misilmana gişa bi ferayê zav û zêçê me hinkî bi ferayê ketine. Hela ji niha û şûnda dike çito bûye. Maşal me Xwedê hîdayetî xêrê di nav vê barişa me kijî kurmancê me û tirkê me na barişa xwe çê bikin li hev werin hizûr xweş bûn em ji kêflemişt û em ji sebeblemişt bûn. Ma zewaca me bû salê min bû 30. Min qeda xwe di pîrê da. Min qeda xwe di pîrê da, pîrê reviya çû mala bavê xwe. Ez çû mala bavê, min got pîrê tu min re wer te birevînim. Got weleh tu min bikuj ez te re nayê. Ji bavê wê re min got tu ka heq neq tu yê bidim min. Birê got ez ê bidim te, bavê got ez nadim te. Got ji min re navê min re eywê. Got ez ê min ê niha li paş te li hespê kira te bibira, ema got ji navê min re eywê. Got Wer bi urf û edetê dinyayê siyarik hîna bû. Bû sola min çû çend merî kom kir, min çû pîrê li hespê kir û min heqikê wan dayê, qelengê wan dayê, min pîrê girt û anî mala xwe ya danî û me dest stûyê hev rabûr û me got merheba ji te re. Sê tene lawê min û malê xwe dê. Di du zewicîn ji min cihê bûne. Hêlekê 10 tene tornê min henin. Ê yek no aze û tev min e. Ew ji ayrem ji xwe geçima wan ayrî ama ayrî ye. Tişkî min wan nare ber hev. Ez û ez û pîrê mane lawikê min ê ezew tev min mayî. Ew me xwedî dike. Geçme me vay. Ez a nav heywan re raşmiştim, dewarê me heye, ez xwe re derim ber, dewarê xwe dînim pê, îtaca xwe dînim pê, xwedî dikim ji xwe re yek yeka difiroşim pê xwedî dikim. Lawê min dê, lawê min ê tev min deri şivaniyê, dere ez zirmê, ez zircanê şivaniyê dikim. Xercî merciyê ji me re têne pê xwedî dikim. Ez co dikim. Ez co dikim. Ez bi hesp ve dikim niko. Hespê min heye, erdê min heye, ez di her hespê ve co dikim. Patoz tê, ez tenê xwe didim patozê. Ez tenê xwe radikim qezenca min çû ez radikim tînim mal. Ka xwe dişînim tînim mal sewa heywanê xwe. Derim giya diçinim. Erdê me heyî derim giya diçinim. Hew sala gew em dere diçinin tînin dikin ew dikin çalê dikin hefşo dikin hefşo em naylon dikin ji xwe re pê heywanê xwe dikin. Em dere diçinin em qirimça berdinê em xwe diçinin qirimçî ji hêla Wanê tê ji Patinosê tê ji Ezircanê tê ji Axriyê tê. Tên vira em qirimça dikin pê giyayê xwe diçinin. Em pê giyayê xwe diçinin û em dikişînin tînin dikinin deyê em dikin hefşo em pê zivistanê heywanê xwe dikin. Sala 1962 diya da bû. 1962 diya da qurûlik çêbû. Qurixlik çêbû av tune û erd tune û Em digeriyan me li vira çû li Heranê, me çû ji Heranê Sapê Misirî bi kamyona ve. Bi kamyona ve me li vira kamyon kirê kir em çûn Heranê, me Sapê Misirî li wira me emele girtin, me çû li wira Sapê Misirî anî vira. Me danî vira me hûr dikir, me bi dasa ve hûr dikir, me dikir ber heywanê xwe. Me digot bira heywan pê nemir heta bû buhar. Bû bihar, bihar quruxlixî û tiştik tune û. Kereng şin hat, kereng. Kereng wexta derket kereng şin hat, me diçû satilê xwe digirt em diçûn kereng me kereng diçinîn. Me danî xwê bi ser direşan, me dida ber heywanê xwe, me digot bira heywanê me bixwe, gî nemire hetanî belkî erd çêbû. Du me bihar qediya ket meha şişya, ket meha gulanê, hîna hinkî erd şên bû, erd bi hev ket, heywan çîçkî çêriya, heywan hinkî hat ser hemdê xwe, em bi firayiyê ketin. Wê salê 19 dewarê me mirin ji birçîna ji derdê ew ê yanê ji birçîna mirin. 19 dewarê min min qir kir wê çaxê. Ê Xwedê re şikur ew ji derbas bû çû. Ê îro jî durum elhamdulillah wekî û rind de. Em çer bike em çina de pêşê emrê me de heta niha nayê bîra min ez bêm ji te re anatmîş kim. Dawiya derda nayê derd pir in.